Ji gundê Hilwa Şêx ya girêdayî bajarê Terbespiyê çax û demên we xweş bin temaşevanên me bi xelek bi mijareke nû ji bernama Hêvî silafên germ. Mijara xeleka me jî naskirina jiyana dayikên me, jinên me ê di nava gund de çawa derbas bê, her wiha hêviyên wa û zehmetiyên wa jî em ê bi hev re guhdar kin temaşevanên me. Ji niha de demeke geleke xweş ji we re hêvî dikim. Bi me re bin. Yadê dem baş bo te. Ehla û sehla ser çava. Tu çawa yî tu baş î? Elhamdulillah baş im Xwedê ji we razî bî. Got hûn rehet bin tev de baş in. Wey tu sax bê yadê. Û Xwedê Teala we bi ser xê û Xwedê Teala we Me bi hemika ser xê yadê. Tev de şikil em ne yeke tenê tev de. Belê. Carê kurd guhedê dieb ke ji me tev de karin ne ji me tenê guhedê ji me tev de karin dikin. Me ne tenê a. Belê rast e. Û em dixwazin ku xweşî çê bibê û em dixwazin ku em tev de mirtah bên, em destê xwe bikine destê hevdû de. Yadê me te xwe neda naskirin, me te nas nekir, em navê te nas Ez Nûra Mûsa Hiso me ji Hilwa Şêx im. Wey ser serê û ser çavê. Ser û çav neêşin. Yadê destpêkê sihet çawa ye, siheta te çawa ye? Sihet Xwedê, sihet elhemdulillah, sihet cem Xwedê ye. Belê. A, sihet cem Xwedê ye. Xwedê her dingê min xirab e, nem nikarim bimeşim û bavê zarwa pêşe Şeyba wefat bûye. Serê we sax bê. Û em her du di xênî de ne. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Tu kî di xênî de ne niha? Ez û hevala xwe di xênî de ne. Hevala te? A. Xwedê halî hazir. Hevala te yanî? Hewya min. Hewya te. A. Û Xwedê elhemdulillah ji min rê pê ber meûznî ne yadê. Em biçikî ser vê mijarê bisekinin. Êdî tu çawa meselen te qebûl kir hewî werê ser te meselen? Mesela sedem çi ye? Sebeb çi bû? Sebeb ne tişt bû ku kê fehm kêm ku heke xwe werî ne. Tu ne aciz bû? Ne ez ne aciz bûm. Mesela ev ne mafê te hatiye xwarin? Na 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 ez kê fehm anî. Mesela we çawa jiyana xwe? Birayê goz nadim çû xwest. Te çû xwest? A. Tê bîra te demê Arê ore tê bîra min. Zarokê Çend sal? Xwedê teqrîbê 40 salî bêtir çî bû. Ev 40 salê we min bi hev re ne. Jiyana we çawa ye bi hev re? Xwedê elhemdulillah em tev de tifaqa hev de ne û xêra hev de ne. Ya dijmin bi rastî bî. Wala Xwedê we karê te bê me ne gundê me hemî zanin. Erê. A. Ne em pev çûne, ne me sixêv kirine hebû, ne em jev xeydîne. Yê her rokê jî em jev nexeydîne. Na heta îro jî kî û elhemdulillah înşallah em dixwazin ku hê xweştir jî bibî înşallah. Û zarokê me her keskî çûn me zewicandin her kesî gihane heqê xwe. Te dît hinek hene meselen jineke dî tênin meselen ji bo zaroka. Yanî û tu dayika dî meselen hûn gelkî mitifiq bûn bi hev re. Heta îro jî. Ji ewil û heta îro. Hûn weka xwe hek bûn yanî. Ebed. Tiştek me kesî ji me his nekir. Belê. Lê ev mafxwarin e yanî ev meselen mafê te hatiye xwarin. Lê Hinek hene. Demê berê hemû lo bûn ne mesela jin nikarîbûn. Hinek tên pev diçin dirajine pora hev xebera dibêjin hev ê me ne ji wayê wilo bûn. Jiyana te careke dî dubare bibe. Çi hêviyek heye di wê demê de te dixwest çêbê û çênebû? Keça berê ez ê bêjime te berê şixul bû, paleyî bû, pûş bû, pez bû, aşê bû, matot bû, axir hemû şixul berê me dikir. Em pê mirteh bûn, em pê rehet bûn. Bi Xwedê roja me firinkî bû, çêtir ji perê niha bû. Perê niha bê bereket in. Wereqek dane me, me wereqekê me gelek melumatê xwe pê hil dikirin, me çê dikirin. Nihat milyonkî dibê sûkê dikî sikî reş helo dadigrî tiştek tê de nîne jî kê. Perê me hingî berekettir ji niha bûn. Û be dema berî em mirtehtir bûn ji niha. Çima em mirteh bûn? Qehra halo nebû û ev kul û keserê berê halo nebû û dinya ne tevlû hevdû bû, dinya xweş bû. Anî tu tu birçî ba tu çûba mala kê cîranê xwe te gotba ez birçî me tu hawî ha filax berade ji xwe nebû. Tu wê ha ku tûrênên pêşiya te ya. Anî tûrênê weke îro te digot beradê îro ne û hemû tiştê îro ye. Yanî tu Me lev dibêjî mûn jiyan dikir. Me lev mûn dikir. Yanî jiyaneke weke hevî bû, xêrxwestin bû, Îro tu hêt herî mala danûstandin bû. cîran bê ka parîk nan bidem wê bê haris birne ji xwe bikir. Nabê pek ma ka îro belkî pê negihanîn, pêr der nekat, ka dîmê nan kirine ev ti cem me nemaya. Xêr û xweşî û tifaq tev de nema îsal çend salê me. A, a me hemû bûa qehr û kul û te'b û zecr û û te'n û xeber bûn çêbûne. Anî dihatim sikakê diherî sedî henekê xwe bi tekê wê sedî bi xwedî li kiçkê bistirînê. Ew jî heye a. Î bi xwedî li em dixwestin ku xweştir bibê, em dixwestin ku çêtir bibê, em dixwazin ku em rehet bibên. Em dixwazin ku wadih fereh bibê bi rehetî, bi xweşî. Ne bi reşî, bi xweşî. Û em niha ne me dixwazin ku ku ti meşakil di nav me kurda de çêbibin. Tifaqa me tev de yek bê û destê xwe bikine destê hevdû de. Û em hêviyê ji Xwedê dikin ku vegerin weke vegerin weke berdem dewranê berê ev tişt nav me de nemînê û serê we sax ez ê çi bêjim. Wey sax bê yadê. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Sax bê ehle û sehle ser çavê min hatin. Wey sax bê yadê. Dem baş bo te. Ehlen ser çava. Tu çawa yî baş î? Xêr û selamet saxbê Rebbî hûn baş bin? Wey tu saxbê tu her hebê. Saxbê Rebbî. Em te nas bikin navê te. Xwedî navê min Nûra ye. Se sera û ser çava. Ser çava tu saxbê Rebbî. Em jî ji xwe qenata Stêrk TV ne. Ser çava bi xêr hatin. Spas dikin tu saxbê. Em jî dixwazin îro mêvanê ji xwe gundê we ne. Em dixwazin hindek jiyana we ji we guhdar kin. Jiyana we çawa derbas bê, zehmetiyê hûn dikişênin, ferq û cudahiya jiyana berê û jiyana niha. Yanî hindek guhdar kin ji we jiyana we çawa derbas bê. Xwedê jiyana me de berê û niha ne weke hev bû. Rast e. A. Niha bi Xwedê xweş yanî xweşî ketiye dinyayê de. Erê. Û Xwedê gundê me xweş e û em hem tifaqa hev de ne. Û yanî çi tê ser vî gundî em tev pê dirabin. Xwedê ti meşakilê yanî gundê me nîne em hemû weke malekê ne. Rast e. Erê Xwedê. Yanî bibûre yan te got te got berê û niha ne weke hev e niha xweştir e. Ji kîjan alî? Ji aliyê yanî berê Pez hebû, çol hebû, pembû hebû, aşêf hebû. Yanî 24 saetan em çola bûn. Em li şixula bûn. Niha na. Niha min di mala xwe de na. Tu gihayî wa kara? Erê wella. Wella erê em emir biçûk in lê hinek niha jê we dibê wella me ev tişt nekiriye, me ev tişt nedîtiye. Bi Xwedê em çûne aşêfê, em çûne pûş, em çûne pembû. Bi Xwedê heta tepika me çêkiriye. Yanî dibê çi me kiriye? Heta çualêge heta me avêtiye ber dirasê pûş. Heta ka me ser serê xwe dikire şala de me dikire xênî de ji pezê xwe re. Pezê me ne bavê min zehf bû. A. Yanî dibê çi me kiriye bi Xwedê? Hinek dibê wela nayê bîra me nayê bîra bi Xwedê emrê min 40 sal e em me tiştê hey me kiriye. Nanê sêlê ez çêdikim heta roja îro ê tenûrê. Heta niha jî çêdikim. Heta niha jî ez çêdikim. Belê. A. Hûn fêrî tiştê wilo bûne, tu nema dikarê dev jê berdê. Erê wela em di nav ereba de bûn jî bi rastî me nebavê hemû tişt weke gotî me dikir. Tey ferq û cudahiya te got meselen malbata te di gundekî de hemû ji pêkhateyên ereb bûn û tu ketî niha tu li bûka gundî. Tey ferq û cudahiya meselen danûstandina we çawa bû gelo meselen we xwe da alî ino meselen ev kurd in ev ereb in Na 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 ebeden bi xwedê ebeden ev tişt nebû ne qeba me de ne bilaks. Niha got çime wir yanî got hesa hineke ereb dikim diştexilin û keinu ez çim tiştekî xwe winda kiriye min dît. Yanî em di nav wa de bûn ebeden Yanî em weke malekî bûn heta roja îro jî. Yanî ev jî ser zihniyetê dimîne, ser tefkîra. Hinek dibêjin unsuriyet hal û hal û ev li cem me nîne ebeden. Cem li kurdan nîne rast e. Na na. Xwedê ne li cem wan jî me dîtiye û ne li cem xwe jî. Yanî neketiye neqeba me de, me nedîtiye. Erê bi Xwedê. Belê gelek spas ji bo te. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Ehla û sehla bi xêr û selamet. Yanî gorî nerîniya te jiyaneke xweş derbas bû. Elhemdulillah bi Xwedê xweş bû. A heta roja îro jî elhemdulillah xweş e. Sax bê Rabbî. Gelek spas. Ser çava. Çawa yî? Wala kêf kêfa me ye elhemdullah. Ma çi ji me yî? Na. Na wala kêf kêfa me ye û em xwe riqîne ji xwe re û na qehr dilê me daye û ne tiştek. De Xwedê bike yadê. Erê wala. Yadê em te nas kin navê te bixêr. Helîmê. Ser serê min ser çavê min navê te xweş e yadê. Navê min Helîmê ya xeletiya me. Yadê deqê di wecihê te de jî gelkî xweş dikin. Ew jî sê qiliçî deqlê kirin. Sê Yadê manayê çi ye tu zanî manayê çi ye? Ha wilo kêfa xelkê dihat. Ma ez bin ber çi bûm? Kêfa xelkê dihat wê kêfa te dihat. Te deqandiye min. Erê min jî çav vakir. Ne. Wala bi şeş dereceya pinayê de. Yadê têşa? Em xûnê tê ve avê. Erê. Halo xûnê avê te ser derman. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. İnşallah inşallah guhê min bikevê. Yadê. Jiyana te careke dî dubare bû. Ya. Çi hêvî li cem te berê hebû te nekiriye tu dixwazî dîsa. Na na hemû tişt min kiriye. Min ji bîra nekiriye. Ez ê çi Tiştek dilê te de nemaye. Na. Asê ye maşallah ji Xwedê re. Got ke me nabe ez hevala dibitilênim. Ne. Erê. Yadê. Ê. Tu tu çend salî niha temenê te çiqas e? Em ez çend salî me. Tu tu zanî çiqasî yî? 17 salî me. Maşallah. Erê wala. Erê wallah zanî ez ji te 17 salî dibînim yadê. Ê. Ez kêfxweş im te nas kir wallah. Erê wala 17 salî me. Ne. Ne rokê me. Xwe nade bi keçikê 14 Na salî. na ez ne rokê me ne zêde ye. Rast. Yadê. Çi ya? Ka niha ji min behsa demê berê bike. Demê berê. Demê Te berê. jiyanek çawa derbas kir? Demê me pezê me hebû, me pezê xwe didût, me dan dikirîn, me berxê xwe mezin dikirin, me difirotên. Bi kêfa me dihat me digot îro me berx firota me kir çola pera. Erê kêfa me dihat û me me di. Erê jin dihatin dewê me dikeyandin. A ew di xwe hat kirin çûn dikirine meyî bi herkê beroşek meyî çê dikirin. Wî digot ax meyla Helîmê çi xweş e. Min got min got di siba ji wir bikeyin cake dî ji xwe re bin. A dihatin. Yanî di nerîna te de ya dê Ê. jiyana berê xweş bû ji bo te. Wala Tu wek kesayet. Ser cîran têr bînê cîrantiya xweş bî min wî hijab dikîra. A ya bî tibh bî û zarokê te bian tênî û sebar te bikê ber çavê te reş bî. Ew wilo. Ew ke gotina min e. Wextê tu hij min bikî ez dê hij te kim. Wextê tu hij min nekî ez ji te dûr kevim. Ma ne wilo ye. Ez ê vê hij min nakî. Yanî berê meselen jiyana berê yadê mirovî bûn diçûn û dihatin cem hev. Helem dihatin cem me wala. Tu çûyî? Ah, ez çûm ew dihatin. Min digot werin keçê werin. Werin odeyê werin. Her kemê xeberekî bêjin. Belê. Ew wilo digot. Wê cima kêfa hevtanî. Yanî tu dibêjî jiyana yadê Helîmê jiyaneke xweş bû. Ah, erê wala Helîmê jiyaneke xweş bû. Ne? Bavê me navê xwe ha xwe li me kir. Bû be navê Helîmê bî. Erê. Navê xwe ha bavê me Helîmê bû. Hêdiya mir navê li me kir bêje got be navê Helîmê lê bî. Navê. Hej navê xwe dikê? Ah, ço hejê nakim Helîm e, navê xwe tala şêrîn kiriye. Belê. Erê wala. Yadê tu her hebê. İnşallah. Sabê. Bizna Xwedê. Yadê. Ê. Tu ji me re stranekî bêje, stranê berê. Ne min ji bîra kirine la. Hema tiştê werê bîra te. Eya nefsê tu xedalî, eya nefsê tu xedalî, hevalek bê wefadarî, hevalek bê wefadarî. Ax çi hayal û pirsa halî, hewar kin şahê zêbarî. Eya nefsê tu wa dikê, eya nefsê tu wa dikê. Qet kêlekê serjê dikê, qet kêlekê serjê dikê. Xwe ya bara pêwer dikê, xwe ya bara pêwer dikê. Ev em zor e. Wey her hebê. İnşallah. Wey deng li dinê bê. Erê wala. Deng li dinê bê. Çi mana wê ye tu zanî çi ye? Ez yanî kêfa we tê. Erê wala kêfa me tê. Ji bo xatirê kêfa we bê ez ji we re bisêrim. Wey tu sax bê. Erê wala. Xwe Teala me tev de bisênê ji qeda wela û ti qed û bela nebînê her û her em di rastiyê de û qenciyê de bin la. Belê rast e ya dê. Saet xweş. Sax bê. Ya te xweştir kir. Ya de tu çawa yî tu baş î? Baş im qurbanî min sax bin Rabbi. Rewşa we çilo? Rewşa me elhamdulillah hûn sax bin elhamdulillah. Wey tu sax bî. Navê te bi xêr em te nas Hesîna Elî Osî. Ser serê min ser çavê min. Saxbê Yanî tu ji gundî? Bi Xwedê ez niha ez ji gund im şixulê 40 50 sal teqrîben teqrîben ez hatime. Maşallah ew jî umreke baş e. Erê wallah. Çawa ye jiyana we ya gund? Emrê 25 sal bûn ez hatime vîdê. Belê. Ah. Erê bi Xwedê jiyana me me ez ku zanim me jiyana me. Heyata we çawa li vir derbas Xwedê heyata me Xwedê heyata me xweş bû nexweş bû feqîrî bû bi Xwedê em çûne şixula bi Xwedê te'b bû. Belê. Xwedê niha jî kê zarok kes li cem me nemaye feqîra ê çûne şixul ê derketina ne kes nîne li cem me. Yek li cem me ye. Kes li cem me nîne. Em jî heme jiyana me Xwedê Teala roj rojê diqedîne. Belê. Ya dê meselen hûn diçi meselen tu jinên vir hûn çawa bi hev re distênin? Jiyaneke çawa hûn derbas dikin? Xwedê jiyana çev re ê xwe pev re xweş bê mexsûd bê pev re ê ne pev re bê her kes kîn mala xwe. Belê. Arê bi Xwedê. Yanî meselen şev hûn şevê hûn diçin cem hev hûn Na bi sera Xwedê em din naçin hev. cem ti kes û kes nayê cem Berê kesê. ne Xwedê wilo bû. na berê berê wels nebû ne weke niha her kes ki li ber televîzyona li ber va tiştikê hane bi Xwedê kes ji malê xwe dernakeve. Ne hinek hene Ne hinek hene. şaş e wilo ya dê. Na bi Xwedê ne mirov nala xwe de stiriye çêtir e. Ne. Arê bi Xwedê. Ma me derkevne malê xelkê çi ser çavê xelkê çi keça. Televîzyon hene tiştêkê hene berin wallah ma mê çine çi. Her kes kî nala Niha xwe de. berê televîzyon nebûn. A berê te. Telefon nebûn. Zanê keça em berê jî dîsa bi Xwedê heta em cemala bavê xwe bûn bi Xwedê te radyo hebûn. Eh. Radyo hebûn. Rast e. Xwedê dîsa şelîtê me ez ji vî serî heta vî serî daleqandî bûn em her kine wilo hebûn şûşe bûn. Pêve bûn televîzyona me hewlo ke va televîzyonê şaş bû. Belê. Bes vê cewlo em zaro bûn em piçûk bûn ne mezin bûn rastî. Digo digo hema xwezî me hesaba hesaba kin xwezî me dirxisbe bi ka ev çi ne çi ne a me dernediketin ne weke televîzyona bû bes radyo bûn radyo me jî weke televîzyona bûn. Alî bi xwedê niha televîzyonên. Her malek hebû ya dewle bi. Na na ê dewlemend bû hebûn ê nebûn nebûn. Ê jiya me pê ve di wî gundî de nebû. Mesela kes dihatin cem we A a guhdar dihatin dikirin. zilam dihatine dora birayê min dora amiyê min wana bavê min dihatine dora wana bes em neçûn malê kesî xelk dihatine cem me. Erê. Xort zilamê ewnê hev de Jin diçûn. dihatin jin. Na bi xwedê jin nedihatin. Ha. Na na. Te guhdar dikir te hên berê A. tê bîra te te çi guhdar dikir. Wallah ma me ji xwe re li hesaba difericî ma me çi guhdar kin ha wilo bû. Arê bi xwedê. Jiyana berê xweş bû ya. Baş bû xweş bû elhemdulillah xweş bû. Û niha? Û niha jî dîsa xweş e û nexweş e. Bi xwedê yanî heta jî niha dinya xweş bû lê bi xwedê nexweş bû. Zarokê me cem me çûne, kes cem me nemaya, em tenê mane, em pîre bîne, em ê çi bêjin. Ê çima çûn zarokê Ê te? wela çûn me feqîra çûne şixul ji xwe re, çûne Şamê, çûne Helebê, Ê hewa te rast e şixul. wilo ma jiyan wilo ye ya Arê dê. bi xwedê. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Ez qurbanê saxbê xwedê û Saxbê, bisirênê her Rebî. hebê. Sax bê kuçika min sax bê min Xwedê û bisirênê Rebî ne halo ne xweşa bê çayê bê qehwa ne baş. Wê sax bê yadê weke me vexwarê Qurbanê sax bê Rebî. Yadê tu çawa yî tu baş î? Elhamdulillah elhamdulillah em baş. Rewşa we halê we? Xwedê elhamdulillah em baş. Xwedê diqedênî elhamdulillah. Tu ji gundî? A em ji Hilwan im, Hilwa Şêx im. Belê. Tu zanî çima mesela navê vî gundî kirine Hilwa Şêx? Wala ez berê ber bê Hilwa bê Hilwa Hilû xweş e. Ne? Erê wala dê Hilwa xweş. Tu gundê we xweş e? A xweş e. Gundê Şêx xweş in. Navê te bi xêr? Xalîsa. Ser serê bi ser çavê. Erê wala. Yanî te got ji xwe gundê we xweş e, jiyaneke xweş e. Erê wala, elhamdulillah. Xwezaya gund çawa ye? Xwedê elhamdulillah baş in, tev de baş in. Danûstandina we nav hev de. Elhamdulillah qenc e, qenc e. Meselen tiştekî tu dixwazî werê guhertin di gund de çi hebê meselen? Em xweşiyê dixwazin, heme tiştê xweşî em dixwazin. Erê wala. Te got niha gund xweş e. Erê gund xweş e, em tiştê yanî gund tev de tifaqî yek e û pevre ne û a. Elhamdulillah. Meselen jiyana berê û niha weke hev e gelo? Berê. Guhertin tê de çêbûwa? Ev şixulê deh 12 sal e me eziyet xwar. Meselen hûn çi dibêjin weke meselen miletê Kurd, jineke Kurd Em çi bêjê dixwazin bêjê? weke berê dîsa veger hê xweş bî û tev de bi ser bikevin înşallah û Rebbil Alemîn pişta we timama bî. Ez çî dibêjim? Xwedê heye. Sax bê. Gelek spas. Ana sax bê rehmet dê bavê te Xwedê we bistirênê Xwedê we bihewzênê. Sax bê gelek spas her hevê. Sax bê Rebî. Temaşevanên me bi vî awayî jî em digihêşin dawiya bernameya xwe. Helbet me nerînên dayikên xwe guhdar kir. Her wiha hêvî û zehmetî jî me bi hev re guhdar kir. Heta xelekeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Niha jî bi xatirê we.